Hûra min ke ji Milûk deng kin, Milûk el Ewel. Milûk el Ewel piştî çi ye? Piştî Samuîl e. Me çi ser kê deng kir? Me ser Samuîl el Ewel deng kir, me ser Samuîl el Thanî deng kir, em kê hûrû ser Milûk deng kin. Em sextê ser Milûk el Ewel deng dikin, em kê bi muxtasar, em kê sakin Milûk kê yozmîş kir, kîjan tarîx hat yozmîş kir, çi ye Sifr Milûk, xêra vê sifir hat yozmîş kirin û ji kê re hat yozmîş kirin û em çi jê dielimin. Milûk el Ewel çi deng dike? Milûk el Ewel temam dike qisetê miletê Îsraîl, şe'bê Xwedê û tarîxê gêndiyo. Yanê vê sifir Milûk ê ya ku Milûk dide çi temam dike? Samuîl yek û Samuîl di tiv. Vê sifir hat yozmîş kirin qeblel mîlad. Wextê em dibêjin qeblel mîlad yanê em çêr çi dikin? Em çêr berî hatinê kê dikin? Berî hatinê Yesû el Mesîh dikin. Teqrîben vê sifir hat yozmîş kirin mabênê 560 qeblel mîlad heta 540. Mabênê 540 û 560 qeblel mîlad. Pir eşxas behs kir got kê vê sifir yozmîş kiriye? Ê wextê min ser vê sifir xwend ez ecêb mam ê şexsê yozmîş kiriye. Sedî 80 dibêjin pêxember Êrmiya yozmîş kiriye. Mî jî sedemî ne? Êrmiya? Erê. Xêra Êrmiya hazir bî ew Êrmiya di vê fetrê de di vê ehdesna de ew mewcûd bî. 80% pêxember Êrmiya yozmîş kiriye. Darûrî em zanibin vê ehdesna em darûrî zanibin xêra. Piştî xelk ji xwe re benakenê xelk çêrûko ji van em bi çêrûko xero bî em bi çêrûko hindo bî. Darûrî em zanibin van şexsiyetna muhim e. Wextê ev te re dibêjim Sifr el Mulûk berî mîlad bi 560 sal hat yozmîş kirin. Here lê bigere ser Google lê bigere ser tarîx lê bigere vê tişkê ji te re derkeve. Destpêkê Sifr el Mulûk tu dixwînê ser mirinê kê deng dike ser mirinê pêxember Dawûd deng dike. Ayetin hene tê de kilîtin, ayetin tê de hene ayetin kilîtin. Meselen wekî Milûk yek ayet se. Dibe innehu kema heleftu leke birrab ilah İsrail qailen inne Süleyman ibneke yemluk ba'di ve huve yeclis ala kursi iwadan anni kezalike ef'al hazel yevm. Yani we'd heye, soz heye piştî Dawûd bimire kî kê şûnê gende bibe? Li wî gende Süleyman. Dêkê Süleyman kî ye? Şiş ba. Ê Dawûd vê re pûş pe'n kir. Lîlasa me çi bikim wa nokiya. Qey em no gayrî no. Erê heva heva dêk heva dêkê Dawûd. Ji Îsahê yekê heta dew yekê ser çi deyn dike? Ser mecdê Silêman deyn dike, ser hikmê Süleyman der dike û ser Xwedê çi sulta do Süleyman. Ji Îsahê yekê heta dew yekê terkîz dike, fokus kiriye li ser kê deyn dike? Ser Süleyman deyn. Noko ê miletê me em gî ser Süleyman el Hekîm, em dibên Süleyman el Hekîm. Me Süleyman el Hekîm kî ye, ji ku derê ho çû ye, hev wexta em zanin. Ê feslê gende, dêkê gende, bofkî gende Süleyman kî ye, ji ku derê ho tî ye. Eslo, feslo tu gî di ku de dibînî, tu di milûk yek do ji Îsahê yekê heta dew yek. Ji Îsahê dew didiyê heta Îsahê dew şeşê em dibînin inkîsar çêdibe, Memlekê ew molê Dawûd dibe du parçe. Dibe du parçe û kî dikefê nov vê molê? Podşah hebî novî ginda Exab bî. Ji Îsahê dew heft heta 22 li ser kê deyn dike? Li ser Îlîya deyn dike, li ser Exab deyn dike û ser Îzabêl deyn dike. Sifr el Milûk dest pê dike bi Suleyman û xelos dike bi kê? Bi Îlîya. Milûk yek dest pê dike ser heytî Suleyman deyn dike, ser hikmê Suleyman deyn dike, ser sultê Suleyman deyn dike û bi kê xelos dibe? Bi Îlîya, pêxember Îlîya. Wextê Dawûd, pêxember Dawûd ortox li ber hefê mirinê bû û bofkî yanî ekê sultê vê sultê ekê teslîm kê kê? Ekê teslîm Suleyman. Ala fikra Suleyman ne kes wekî ginde hekîm ê werê û ne ê herê. Û ne kes wekî Suleyman ê zengîn ê werê û ne ê herê. Berî wesiyê berî sulta Dawûd bi Suleyman dê di Îsahê dudiyê de gilê bavik bi lêw re dibêje çi? Di Îsahê dudiyê de dibêje Milûk el Ewel Îsahê dudiyê dibêje Welemma qerebet eyyam wefat Dawûd ewsa Suleyman ibnihi qaîlen Ena zahib fî tarîq el ardî kullîha feteşedded we kun reculen ihfuz şeair er-Reb îlahîke îz tesîr fî turuqihi we tehfuz feraîdehu ووصاياه وأحكامه وشهادته كما هو مكتوب في سفر شريعة موسى لكي تفلح في كل ما تفعل وحيثما توجهت لكي يقيم الرب كلامه الذي تكلم به عني قائلا إذ حفظ بنوك طرقهم وسلكوا أمامي بالأمانة من كل قلوبهم ومن كل أنفسهم قال لا يعدم لك رجلا عن كرسي إسرائيل. داود سليمان تم بدك دبي قول يورم اگر قلت تخوزه دل سر لنگی خو بمینه و قلت تخوزه ترازیل نابه اتخوزه ام ویتش بلو بی خوره. Kun raculan feteşedded. Mêr be û xwe biştîne. Gulê yorum tembiyê mil te çi ye? Şûrê Xwedê rind hifz ke. Û wextê te di rêkê ro darê mil û werê bîrê te. Çi qas ehkam û çi qas wesiyê Xwedê heye vê tişt di dilê xwe de hifz ke. Dibê wek yozmîş kiriye di şerîetê Mûsa de. Dibêje te ku do rûçkî xwe bo do tê îflah be. Lîkey tefleh fî kul ma tef'el we heysu ma teweccehe. Her tiştik destî xwe tu têke tê îflah be û her derê te rûçkî xwe bervo kirê tê îflah be yanî tê çi be tê binecihê tê bi ser kefê. Paşê dibêjê sozê Xwedê bi me re ekê me bi ser xê ekê me bilind bike şertekî Xwedê tengê bi me re heye. Em di ku de dibînin? Em di oyat çor de dibînin. Lê binerin dibêjê Likey yuqîm er-Reb kelamehu lezî tekeleme bîhî ennî qaîlen. Lê binerin wên dibînin ê Ayet ku mezin heye û şertekî mezin heye, bes destpêkê gindi çi ye? Îz hefiza benûka turuqehum we selekû emamî biçîk bil emana min kullî qulûbihim we enfusihim. Ala fikra ki ti ser pêxember Dawûd bixwînê, Xwedê ser Dawûd got, Dilê Dawûd teşbîh dilê min dibe. Dilî Dawûd teşbîh dilê min dibe. Piştî Dawûd mir, pêxember Dawûd mir, Suleyman li ser xwe fikirî, Ema, hoqo sulta û hoqo. Me dest pê kirî em heykel digirin hoqo mesûliyê destî min do gira ekî çi bikim hindo bî. Binirin dilî Suleyman. Îsahê siyê oyet sisê. Ve ehebbe Suleyman er-Rab saîran fî feraîd Dawûd ebîhî. Îlla ennehu kâne yezbah ve yuqad fîl murtefeat. Ji Xwedê re qurban şerjê dikirin wek nefs dilê bavkî gende dilê Dawûd. Oyet şeş dibêje feqale Suleyman. Bi Xwedê re dibêje Inneke qed feelte me ebdike Dawûd ebî rehmeten ezîme. Ey Xudan, te li ser heyatî bavkî min Dawûd te rehmet ku pir mezin te hûnê ser heyatî wî. Û hewa di pîşê te de dimeşî bî kul emanê we îstîqamet qelb. Dilê gende, dilê bavkî min bi te re duxri bî. Paşê dibêje, dibêje ji ber wê li enî dilî bavkî min bi te re duxri bî ey Xudan te gende bereket kir û te gende mehfezet kir. Ayet heft. Wel an eyyuha er-Reb îlahî. Ey Xudan ez kê tiştekî ji te bixwazim. Te ji bavkê min xwest ino ez piştî bavkî xwe vê sultê teslîm bibim û ez bi umr çûçik im û ez nizanim ekê çû teserruf bikim. Gilê dilê mutewadi. Hikmê xwest binirin manê çi Suleyman dixwaze. Dibê ey Xudan tu fehmbûnekê îlahî bi min dê ji ezmên de tu fehmbûnekê bi min dê manê ez ku nibim vê milet hukum kim gor dilê te. Lî umeyyiz beyn el xeyr. We şer. Îşte ey Xudan heger gevê mile tiştê pîs kir û dilê te şikondin, maneya ku nibim bi ser vê tişt bi ser. Enê li bin milet vê mileto dilî te bişkînê. Binirin dilî Xwedê. Ayet dew yek. Dibê feqale lehu Allah. Dibê Xwedê bi Suleyman re got, Li enî te ji nefsê xwe re li mê nekir ya Suleyman, te ji nefsê xwe re li mê nekir. Gilê Xwedê bi Suleyman re dibê. Dibê Suleyman vê tulbê ê te xwest, te ji xwe re rûno pir nexwestin. Û ne te ji xwe re xwest ti zengîn bê. Û ne te xwest bi ser dijminê xwe kefê. Bel te uştê şe'bê Xwedê xwest, te uştê miletê Xwedê xwest, ti hekîm bê. Me'nê dibêje, Huweze qed fe'eltu heseb kelamik, huweze a'teytuke qelben hekîmen we mumeyyezen hette în lem yekun misle qelbuke wele yeqûm ba'duke nazîra. Ê Suleyman, wek hikmê te, wek dilî li ser te, ne ê herê ne ê warê. Xêr e? Lenî tu bi xwe nefkirî. Hecano em pir tên li mê dikin. Ya Rab berî ku min û qiçikê min bû. Tu emrê me dirêj bike û tu sihetê me bike gî min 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 tu zanî bes dilê Xwedê çi we bi'elim ne enenî be tu ku nibêjî xêncî xwe re li wê. Pir car heye em li mê dikin em niştê çi li mê dikin Ya Rab tu min bereket ke Ya Rab tu min bereket ke filûs mefî Ya Rab tu emrik dirêj min de Ya Rab tu hano bike wîn zanin li mêkirinê Suleyman Ya Rab tu temyîz kê bi min de tu hikmê min de manê e îşno nakim we nekefim derno e dilî te neşkînim. Xwedê zengîn dayo, Xwedê pere dayo û sulta dayo û cehgî dayo însan xêr e. Dê bîrê wa Yesû el-Mesîh dê Ehd-i Cedîd de got çi Utlubu melekût Allah we birrîhî we kul el-eşya el-uxra tuzad lekum. Milo çavê te li ser melekûtê min bê, milo dilê te û fikrê te bi şûrê min meşgûl bê û ê din tiştê din ê bi xwe werin li pê te. Pêxember Êlîya şexsekî med'û bî ji qîbelê Xwedê de. Ez difikirim ho geh ne şoş bim, mujtemeyê me ber dibê Xidir. Ilyas, Ilyas Xıdır, Xıdır Ilyas na. Em ser wî de êdî. Pêxember Êliya getikê rind vê şexsî nas kir biftil milûk. Yanî wextê milûk hebî ti kes din tune bî. Biftil esosê, biftil kaniyê. Ne hewcê ti here ji kesî pirs bikî. Biftil kaniyê pirs ke. Dibêje wextê Êliya hebî di wê zemanê Êliya de enbiya lil Be'al hebîn. Enced Niqo wîn tiştno dibînin wîn îstigrab dibînin bes tiştê berê hebî ji niqo pir xerabtir bî. Texeyel kin dibêjê enbiya el Be'al hebîn. Enbiya el Baal çi bîn? Ew ê çê dikirin timsol nihosî çê dikirin, timsol nihosî çê dikirin û çi vê timsolî bûş bî. Çi dikirin î çi vê timsolî êzing dikirinê û dikûn destê tim anu destê timsêlana dibêje qiçkê xwe diqedimûn din ji wê timsol re. Û çi dikirin û timî di dûr timsêl re digerîn. Bon dikirin û di dûr timsêl digerîn. Yanî herkî dengî wê qiçik were, herkî dengî wê qiçik were, wexo îbadê gêndiyo çi ye? Îbadê gêndiyo mekin e û îbadê gêndiyo meqbûl e. Pêxember Êlîya çû pîşê vê milet sekinî, pîşê kê Enbiya el Baal. Got cimat wîn vê kevirî îbadet dikin, wîn însan û ecêb in, caro mero kevirê îbadet kiriye. Ciyê Xwedê, ciyê mesken ê Xwedê dilê me ye. Wîn kesekî îbadet dikin ne bi we dihesê û ne konê bi we re hori bike. Li pîşê gêndiyo sekinî. Pêxember Êlîya li pîşê gêndiyo sekinî ez dixwazim wîn bi min re mutabaa bikin ji 2 û 8. Sehê 2 û 8 ez dixwînim ji ayet 21. Li pîşê gêndiyo sekinî got bi gêndiyo got îla meta te'ricûne beyne firqeteyn. Yanî wîn zanin îla meta te'ricûne beyne firqeteyn yanî wîn kî cox wîn kê li cîkî bisekin lingekî wel vir e lingekî wel vir e. Îla meta heta kî cox te'ricûne beyne firqeteyn. Wîn cokê bi Xwedê re ne wîn cokê bi kê re ne bi Be'l re ne. Cokê bi Xwedê re ne wîn cokê bi Be'l re ne. Binirin ayet 21 dibe feteqeddeme Êlîya îla cemî'a şeb we qal heta meta te'ricûne beyne firqeteyn. Heta kî cox. Heta kî cox lingekê te li vir be û lingekê te li vir be. Binirin dibêje în kana reb huwallah fetbe'û. Heger ku Xwedê erd û ezmên îmanê we pê heye li pê gên diherin û heger Be'l vê timsal ê wîn îbadet dikin ku îmanê we pê heye ew li pê gên diherin. Bes lingekê te li vir e û lingekê te li vir e hevoj her du ku pîstir e. Paşê elmuhim 400 kes li wê cî ye. 400 kes ji enbiya li Be'l. Paşê Êliya tehedîk dîdinê. Dibêje ez li vi derê me û wîn li vi derê ne. Xwedî min xweş e û wîn dibêjin xwedî me xweş e. Dibêjin ku em kê qurbanekê wîn in, bîdûnî wîn êr pêxin, bîdûn wîn êr pêxin û bon Be'l kin. Bon Be'l kin, bon xwedî xwe kin û milo Be'l vê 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 qurban bişewtînê, vê qurban bizebîxe. Dibêje qurban honî 400 kes e û Êliya bi tenê ye û dibêje di dûr wê qurbanê re digerin, digerin, digerin. Divê Êliya gotî bon kin, bon kin, bon kin, bon kin. Hînê rê we xweş hevdiye. Bon kin. Dibê diftin, diftin, dibê paşê gotî belkî îşkî xwe heye notê. Belkî nebûşe, belkî nobîsê. Erê erê hono hono ê hono oşkara oşkara. Gilê ne binirin ez ku derê dixwînim. Ji 25 dibe feqala Êliya li enbiya el Baal ixtaru li enfusikum sewran wahidan we qarribû ewelen liinnekum entum el ekser we ed'u bi ism alîhetikum welakin la tad'u aleyha naran. Paşê 26 dibe dibe birin fexizû es sewr lezî u'tî lehum we qarribû we da'u bi ism el Baal mina sebah îla zuhr. Dibe digotin çi? Ya Baal ecibna, ya Baal ecibna tu dengê me bibîse. Felem yekûn la sewt we la mucîb. Tune tune. Paşê dibêje we kanû yerqusûn gile gile we kanû yerqusûn hewaleyl mezbeh 27 dibêje we înde zuhr sexira bihim Êlî. Ortox heto şîvo Êlîya tirqê xwe bigêndiyo kir û got, Id'û bi sewtên alîn, hîn bang. Li'ennehu l-îlah le'ellehu musteğriq yo xew kiriye yo nebûşe. Feserexû binirin 28 dibe feserexû bi sewtên alîn hîn dengî xwe bang kirin dibe bi dengekî bilind bang kirin û heseb adet û teqelîdê gêndiyo gilê çi dikirin dibe heseb adetihim bi siyûf we rimah heta sale minhum çî eddem. Bi kêrol xwe dixistin, bi şîrol xwe dixistin. İşte tu çi bike, işte tu me bibîsê. Ha ne çi rûke e xeber dima seke ha? Milûk el ewwel îsahê 2 û 8 ayet 28 dibêje Fesarexû bi sewtin alîn we teqette'û heseb adet bi siyûf we rimah heta sale minhum eddem. Xwe birîn dikin heta xwîn ji gêndiya dertê xêr e em ban kê dikin em ban Baal dikin. Êliya got ena wîn xwe birîn bikin wîn çi bikin we nobîsê. We nobîsê. Paşê Êliya bi gêndiya re dibêje vê qurban wîn in. Qurban dîdinin pîşê Êliya. Êliya dibê ovê çekin ser. Heta tu qurban bişewtînê ku ov wer serekê çû vê kefê. Ovê bûşkin ser, ovê bûş dikin ser. Dibêje hîn bûşkin ser, bûş dikin ser. Dibêje hîn bûşkin ser, bûş dikin ser. Dibêje hefê kêlek mezba tu ji ov wî. Dibê Êliya li me kir got ey Xudan li pîşê vê milet gî elmê dikim û dibêjim niho vê qurban bişewt. Dibêje agir ji ezmên do ket wê mezbeh gî rokir. Wê mezbeh gî rokir. Dibêje wê çoxê xelkê zanî û îtîraf kir got heqqan îne er-Reb huwa Allah wahdehu. Xwekê min birokê min tiştê hîşt em werin kinîsê û tiştê hîşt em încîl bixwînin in Yesû el-Mesîh xweş e. Ez dixwazim ez te re bêjim tu qerarek ceddî bibî di heyotî xwe de. Îla mete te'ercûne beyne firqeteyn. Li cîkî be bisebit û pê vî xwedî kefe sergên dizanibe û li mêke û jê hekmê bixwaze û jê ne'mê bixwaze hewayê te bilind bike.